Navê min Ramazan Mihemed e, ez xelkê devera Berê Garê me, gundê Belîtê me. Sala 88 yekemîn kes, biçûktirîn kes ez ê birîndar bîm ketîme lepêt hikûmeta Behs. Sala 88 bû, heyva heşt bû. Xelkê menteqê li vêrê dest bi enfalê kirî û yê revîn yê çûn bû serê Berê Garê. Li êk malê ez ê nivistîm, ez ê mayîme dixew, du gundiyê me jî li dev min nivistî bûn yê rabûyn. Yê rabûyn li gundî û yê qesta siyara tuba kirî. Yê çûn bû siyara tuba wêrê ez ê mayîme dixew û ez ê rabûme ve hikmet yê hatî min a qesta hikmetê kirî remyo li min kirî sîngê min yê birîndar bî. Ez a li vî ciyê birîndar bîm talqa min ketî ez ê geştî min piçekê pê dixwe sivê kirîm berekî hindî min tê nebû. Min ê xwe daye ber berî û wextê remî li min dikir û talqa ber rexê min diketin top ser serê min de çû xwarê. Min seh kirê xîna li bin dest û pê min de çîte xwarê. Min ê seh kiriye bera demê eve cihê gulê ye. Eve guleya vêro sîngê min ketî. Vêrê şex kirî cihê wê hiştoyê diyar e. Em ê tînayîne Amêdiyê şevekê em ê li mayîne Amêdiyê. Li Amêdiyê roja paştir spêdê erz û eyalê di kurê me ya ê tînayîne wêrê jinik bûn, biçîk bûn wa jî dikire girî. Gotî zelamê di me yê di remî kirîn û kes lê neêlaye em ê tînayîne vêrê. Li wêrê em ê li zîla siyar kirîn û ê li berev qel'a nizarkê vebirîn. Em bi zîlê eskerî li vî dergehê tînayîne jûr ve û zîla me ya hatî ya hatî em ê li vêrê derbas bûy. Zîla me li vî mewqi'ê ya rastiyay gel teqrîben sê çar aîlê kurê me ya. Em ê li vêrê înayîne xwarê. Piştî hatine xwarê. Li vêrê piştî em hatîne xwarê zîla eskerî tankekê avê li vî cihî bî. Min li wêrê ava vexwarî. Û ez ê hatîm ha li vî cihî ez ê rîniştîme xwarê. Ez ê rîniştîme xwarê li vêrê li birîndarî birîna min a giran bû. Ez li vêrê rîniştîme xwarê. Eve cihê tezîbê bû. Xelk li vêrê tezîb da. Me gelek cara li vêrê me pola xwe daye vêrê û me seht kirê bi çavê xwe me dît wextê bilûk li mirova didan. Eve cihê tezîbê bû. Cemaetê digîziya tînane vêrê tezîb dan. Me bi çavê xwe dît wextê bilûk lê didan, wextê bi kêvila diqutan, li vêrê dixirandin, dibirin, dibirine rexê he. Piştî deybabên min daxilî qel'ê bîn û ew gundiyê me ez dîtîm. Gote deybabên min, got ev e Remezanê sax e û yê di qel'ê de û deyka min ya wekî xwe dimo erkirî. Em 14 roj wê dimayne di vê qel'ê ve. Piştî deybabên me hatîn, zîlê tînayne em ê siyar kirîn birîne Beherkê. Heta sala notoyekê em ê li Beherkê bûn. Li Beherkê em ê di awareyê Îranê bûn.